Îjan zêdetir li ser vê mijarê ji Hêjayê Çiya Emîn Rêveberê Geşt û Gozara Zaxo dipirsim. Hêjayê Çiya gelek bi xêr hatine Kurdistan 24. Di nava du salên îdareya serbexwe ya Zaxo tiştê ku herî zêde bala weberhênerên navxwe biyanî û heta geştiyaran ji navxwe belkî derve jî bo Zaxo kêşabîtin dirustkirina kornîşê Pira Delal e. Dema vekirinê de Serokê Hikûmetê soz da ku kornîşî bi dirêjahiya 6 kîlometran dirust bikin heta derveyî Zaxo û gelek projeyên dî di plana wan de ne bo Zaxo cêbecê bikin. Mirov dikarî dibêjîtin ya dest pêşxerî kirî heta çavê weberhênera navxwe biyanî bikevîte ser Zaxo Hikûmeta Herêma Kurdistanê bû bi avakirin û dirustkirina van projeyên stratejîk û geştiyarî û xizmetguzarî. Bi taybet ez ser kornîşî biaxivim. Qonaxa duem dest pê kiriye. Ev car e. Heta çend kîlometra hîn biryar in ku kornîşî dirêj bikin û temam bikin. Belê zor spas. Bêguman her li destpêka destbikarbûna kabîna nehê û karname û planên kabîna nehê taybet ya cenabê Serokê Hikûmetê ku foksa here pêsê xiste ser kertê geşt û guzarî. Ev nimûneye ji li Zaxo dest pê kir piştî ku du sala du salên destbikarbûna îdara serbexwe ya Zaxo ku derwazeya hêza ku geşt û guzar biçite di qonaxeka dî de ew bî ku Kurnêşê Zaxoyê geştyarî bî. Qonaxa êkê bi serkeftiyane bi domayîk hat. Ev kurnêşe yê bûye dergehek û faktereke pês rêja geştyara foksa li ser astê navxweyî û eqlîmî bikevite ser sinûrê îdara serbexwe ya Zaxo. Bi xoşhalî ve ew tîmê ku serperiştê îdara serbexwe ya Zaxo serperiştî lê dikit ku ji çendîn daîret peywendîndar in, Bi şev û roj kirînê, kar bê tekirinê, bi duristayî ev sekterê ku girêdayê jiyana xelkê be, bi taybet sekterê geşt û guzarê, biçite qonaxeke dî. Ev vê yekê jî dupat kiriye ku bi serkeftiyanê ev plana çûye dî. Duwem bernamê me ku xweşhalî ve dîsa ve supasiya cenabê Serokê Hikûmetê dikin. Demê vekirina qonaxa yekê vî projeyî ku biryar da bi dirêjaya 6 kîlometre nava senterê bajêrî ev kurnêşe bête temamkirin. Li qonaxa duê li her li heftiya borî dest pê kiriye xweşhalî ve. Ev qonaxa teqrîben 3 kîlometre bi xwe ve digirtin ku heta bêjin cisrê xanî çitin. Ev qonaxa ji bê şik e û bê guman e. Heger ev beşe ji hate cêbecêkirin êdî Zaxo û bi rastî jî dê çita qonaxên dîtir. Îman Xan ya xuya ye ku em bêjin piştî ev proj û ev destpêşxeriya ji laya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hatiye kirin, ev proje bête encamdan. Şerek em tişên bêjin milmilaneyeka bihêz li ser xwasta projên geştûguzarî li Zaxo peyda bûye. Em wekû geştûguzar, wekû sinûrê îdara serbixwe ya Zaxo me barî pê çendê heye û me îna ku êdî sekterê geştûguzarê vê qonaxê de wate sekterê taybet. Em tişên bêjin piştbestin projên ku li ser astê kertê taybet dê geştûguzarê bite qonaxeka dî. Ev hatiye kirinê destpêşxeriyeka pîroz ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser budceya xwe encam da. Bûye derfetek û bûye fakterek êdî kertê taybet ew curete peyda bibitin. Yanî ev rûke em ê dibînin ku li ser astê navxweyî û derve hezeka zêde li ser xwasteka zêde li ser kertê geştûguzarê. Ev ji xaleka dilxweşker e bo me wekû sinûrê îdara serbixwe ya Zaxo. Baş e, îdareya serbixwe ya Zaxo bi taybetî weke rêveberê geştûguzara Zaxo. Hîn bi biryar in bi van pêşkeftinên bi taybetî di sektora geştûguzarê de çêdibin, van projeyên mezin ên di vî sektorî de ku li ser destê weberhênerên navxwe helbet di pêşengiya wan de Hikûmeta Herêma Kurdistanê û weberhênerên biyanî çi navekî bibexşine Zaxo? Aya Zaxo dê bîte paytextê geştûguzarê li devera Badînan? Eger bi vî rengî bit û bi piştevaniya cenabê Serokê Hikûmetê bit, ne bi tenê li Kurdistanê, em diçên bêjin li hemî Iraqê, Zaxo dibite paytextê geştyarî. Çunkî ev topografiya Zaxo, erziyeta Zaxo gelek ya gunca ye, bibîte devereka geştyarî û jêrxaneka geştyariya zanistiya li Zaxo dête dariştin. Plane û plan û bernam ew master plana ku ev rûke em karî li ser dikin li derwazeya Zaxo ta Senterê Zaxo bi rastî jî ki ew masterplana ku diyar bike sekterê geşt û guzarê qonaxa bê da dê çend kartêkirineka îcabî hebitin. Xala dilxweşker ku em dişên bêjin ev van projeyên geştûguzarî baweriyek di navbeyna xelkê û hikûmetê de peyda kiriye. Ev rûke her projeyekê ku em destpêşxeriyê bikin xelkê me pêşwaziyê lê dikitin. Belê me bariyeka pês heye ku Zaxo biçite qonaxeka dî çunkî bi cidî sekterê taybet, kertê taybet yê hatiye ser xet, xwesteka zêde li ser projeyên geştyarî heye. Em li wê barê ne ku ev plana me dariştî bo van çar sala Zaxo diçite qonaxeka dî çunkî bi hemî ew miqawematên ku me me hizir lê kirî ku geştûguzar lê pêş bikevit xwesta proja li ser heye. Ev e ji wê wê çendê diyar dikit ku belê Zaxo di qonax wextekê nêzîk de dibite deverek û malbendekê pêzê geştyarî. Baş e hêjayê çi ya weberhênerê navxwe biyanî daxwaza encamdan û dirustkirina çi cûre projeya dikin? Zaxo pêwîstî bi çi ye û nûke dirustkirina çi projeyan li ber dest in bi wê armanca cenabê hewe jê behs diket? Belê, yek ji wan xalên ku bi rastî ji kêmasî hebû li Zaxo, nebûyîna otela pêncistêr. Ev plana me da reşî di van du sala de ku înşala li domayîka 2024ê pitir ji sê otelê pêncistêr li Zaxo dê vebin. Ev bi rastî yanî xaleka pêz e bû û ew tesnîfa geştyarî ku ew me bivêtin em wê helsengandinê bikin. Duwem parkên giştî hene projê Geliyê Zaxo êk ji projê gelek gelekê stratejî ye. Yanî qonaxa yekê pitir ji 100 milyon dolar ew berhênan dê li wê rê te kirinê. Ev e bi rastî jî bo me wekû Zaxo destkevte eger kompaniyek bête bi vî kojimê pareyê weberhênanê lê bike. Duwem wekî cenabê serperiştî jî diyar kiriye ku sala 2024ê înşallah ev karwanê encamdana projên geşt û guzarî dê çi de deverêt me yêt havîngehêt me mîna Şeranş û Şikefta Bihêrê û qeza Batîfe bi taybet çunkî qezaka geştyarî ye. Bo yekê ji kar li ser havîngeha Şeranşê û Şikefta Bihêrê tête kirinê ev rûket qonaxê dariştina site planî danin. Bo yekê li sala bêtin weberhênanê di kertê taybet de li wan devera bête kirin. Çunkî bi rastî me weko sinûrê îdara serbixwe ya Zaxo ev rûke baweriyeka mikom bi kertê taybet heye li vê sinûrî bi biryarên cerîane yê kar dikin ku weberhênanê li vê deverê bikin. Ev e ji wan xalan ê ku me barî pê heye ku Zaxo ji layê geştûguzarî ve dê ji te qonaxeka dî. Baş e. Em di dîmenan de projeyekê gelekê ciwan dibînîn li bilindahiyên Zaxo. Ew jî projeyekê geştyarî ye, gelek ciwan û bêhempa ye bi rastî. Lê min xwest behsê cihên dervey senterê bajêr bikem li Zaxo. Meselen ewa li Perexê çêbûyî bi giştî navçeyên sinûrî gelek neêmin in û gelek navçeyên geştyariyên ciwanêt lê hey. Hewa çi plan bo wê heye bi taybetî bo vegerandina emn û ewlehiyê bi hemahengî digel hêzên emnî çi li navxwe çi li ser astê Iraqê? Belê me îşaret pê da li senterê Zaxo jêrxaneka bi baş û bi dîraset hatiye dariştin êdî ya ketiye ser sîstemê em me bêşik e me barî hindê heye ku li senterê qeza Zaxo qeza navendê geştûguzar çita qonaxeka dê. Duwem plana me bi rastî ew e ku li van deverê çiyayî li van deverê ku bêjin ew şirûtên mercên peydabîna projên geştyarî ku pêz li deverê çiyayî ne taybet li qeza Batîfe û sebaret rîdanên Perexê li par sal rast e kartêkirinê kir belê ev sale xweşhalî ve hikûmeta Iraqê li gel hikûmeta me hatine ser xet ev rûke ew emaneta li ev sale heyî li wê deverê belkî li çar pênc salê berî nûke nebûye çunkî şimêjek gile û gazindê me ew bîn çekdarên PKK û hikûmeta Tirkiya cihêt me wêran kirin deverêt me yêt geştûguzarî wêran kirin belê piştî ew rîdana par rast e karesateka diltezîn bî belê derencamêt wê xalêt îcabî ji bi xwe ve dîtin ew bû ku pasewanên sirûnî li wan dire hatine cêgîr kirin ev rûke emaneta wê silsila deverên geştyarî şeranşê ta biçî te deşta texê emaneteka û emanetek û îstiqrareka baş danin. Berî wê yekê me li 2024ê plana me daye em vî karwanê proj encamdana projên geştyarî her li Şeranşê û Perexê û Şikefta Bihêrê bibine qeza Batîfa jik em dibînin me îşare pê îşareta pê dayî û me ya kirî bername jî înşallah ev devere dê bite devereka geştyarî û em dişên bêjin ewî navê ji parêzgeha Duhokê wergirin bite paytextê geştyarî li ser ne li ser astê Kurdistanê belku li ser astê Iraqê jî. Bi wê hîviyê me Zaxo her avedan geştir, mezintir û ciwantir û emn û ewletir bîtin. Hêjayê Çiya Emîn, Rêveberê Geşt û Guzara Zaxo gelek spas, dest xweş. Zor spas.